Navenda çanda Mezopotamyayê di 27 îlona 1991 de ji hêla komek rewşenbirên ku di nav da Apê Musa, İsmail Beşikçi, İbrahim Gurbuz, Filiz Oğuz, Ali Temel, Hüseyin Sagniş jî hebû li Stenbolê hat avakirin. Enstitûya Kurdiya li Stenbolê jî wekî şaxeke neçemeyê hat avakirin. Piştî ku neçeme li Stenbolê hat sazkirin, li Amed, Mêrsîn, Edene, İzmir û Rihayê bi şaxên xwe xebatên çandî bi pêş xistin. Di vê demê de ku Kurdî qedexe bû, her tiştan ber çavên xwe û berhemên xwe bi israr bi Kurdî çêkirin. Her dorme tevşin kirib û rez û baxên me şaxê xwe dirêj berdane terê me gelkî belinde ji ber hatin û dînate terê me gelkî belinde ji ber hatin û dînate nûşervan olo nûşervan olo. Neçeme bi fikra li hemberî polîtikayên bişaftinê yên li dijî ziman û çanda Kurdî û nasnamaya Kurdî ava bû. Armanca avakirina wê xwedî derketina zimanê Kurdî bû. Neçemeyê di warê hunerên wekî şano, sînema, müzik, reqsên gelan û reqsên modern de xebat kirin. Bi xebatên xwe yên komûnal li Mezopotamya, Anatolya û Roşilata navîn xwest ku bibe deng, reng û zimanê gelan. Di nava 30 salan de şano, sînema, müzik, wêne û di gelek pêşên din de gelek atolye li darxistin û gelek xwendewan perwerde kirin. Û çanda Kurdî gihandin civakan. Gelek komên muzîkê di binbanên navenda çanda Mezopotamyayê de kom bûn. Ji koma berxwedan bigire heta koma Serkan, ji koma Amed heta koma Çiya, koma Agirê Jiyan, koma Gulên Xwerzan, koma Azad û gelek komên din berhemen gelek giranbuha hilberand. Mezopotamya Kültür Merkezi İzmir Şubemiz terörle mücadele ekipleri tarafından basılmış, çalışanlarımız dövülmüş, gözaltına alınmış. Di pêvajiya 30 salan de gelek piskirek derketin holê. Polîsan gelek caran bi ser neçemeyê de girtin, çalakiyên wan asteng kirin. Hunermendên wan binçav kirin û girtin. Herî dawî neçeme ji aliyê Wezareta Karên Navxweyî ya Tirkiyeyê ve di sala 2016 de bi biryarnameya desthilata qanûnê ve hat girtin. Lê ew xebatên xwe heta niha jî domîne. Rayedaran bi biryareke neçemî piştî 18 salan ew ji avahiyê wê derxistin. Avahî malê vaxvê bû. Neçemê 18 salan li vê avahiyê xebat kir. Neçemê ev avahî ji bo 35 salan kirê kiribû. Piştî guhartina qanûnê, avahî ji ber sedemên nûkirinê ji bo îhaleyê hat vekirin û 4 caran îhale hat çêkirin. Û 2 caran neçemê îhale qezenc kir. Lê dîsa jî avahî nedan neçemê. Neçemeyê xebatên xwe bi fermiyetê û di nava 4 dîwaran de sînordar nekir. Her tim bi rihê parastin û pêşxistina çand û zimanê Kurdî û rihê berxwedanê xebatên xwe berdewam kir.
Rewşenbîrên Kurd Erkulî Kurdistanê derfet tune bûn, İstanbolê neçeme ava kirin. Neçemeyê ji bo çanda Kurdî gelek xebatên hêja kir. Di serî de jî ji bo ziman û çanda Kurdî winda nebe, bi ziman, huner û çanda gelê herêmê re xwest ku pêşiya wendabûyînê bigire. Bêjandina çîrok û stranên Kurdî jî di nav armanca wê de cî kirt. Bi hunera Kurdî re rastiya gelê Kurd bi wan dan nasîn. 5000 stranên ku hatine dizîn, ji nû ve vegerand heqîqeta wan. Müzik, sinema û şanoya Kurdî çêkirin û çêdikin. Kovara Rewşen bi derfetên xwe yên kêm derxistin. Gel ji ber zextên dewleta Tirk ditirsiya, lê dîsa jî ji xwedî derketina çanda xwe û ji xwebûna xwe dûr nediketin. Di vê demê de her çi qas li ser gel zextek mezin hebû jî gel li saziyên xwe xwedî derket. Gel hemû şahiyên wan bi coş hembêz kir. Ji xwe gelek kesan bi tewlîbûna vekirina saziyê jî sekna xwe nîşan da. Bi 10,000 kes beşdarên lihûcanên ku her sal hatin darxistin bû. Neçemeyê ji civakê bigire heta kesên ku tu ne tên hesibandin û yên ku di polîtikayên bişaftinê re derbas dibin, bi hezek mezin hembêz kir. Şahiyên ku tên darxistin bi hevkariya hunermendên Ermen, Ereb, Laz û Roman ve pêk tên. Gelek kesên nekurd û em navên wan ji televizyonê dizanin, di atölyeyên sînemaya Neçemê de hatin perwerdekirin.